Silav êvar baş ev baş hevan no hêvîdar muntev başin selametin ezanim fikra we hişê we mejî we temamî li ser Rojavayê Kurdistanê ye li ser Rojhilatê Kurdistanê ye. Di vê demê de ku rojhilata navîn di nava guherîn û veguherinekê ciddî de ye hêzên xwernexwaz, hêzên dijminên Kurdan şer ferskirine li ser Kurdan. Me mecbûr dikin em daxilê nava şerê wan bibin, em daxilê nava plan û projeyê wan bibin. Ev şerê ku îro li hember Kurdan tê meşandin ne şerê me ye. Ev planê wan in, planê wan ê qirêjin ji bo tunekirina Rojavayê Kurdistanê ye ji bo tunekirina Kurdan e. Me mecbûr dikin em tevlî bibin. Niha pirs ev e, gelo weke stratejî, weke plan proje, rast e ku merû daxilê nava projeyê wan bibe, yan merû taktîkekê cuda biceribîne û daxilê şerê wan nebe û projeyekê alternatîf bafirîne. Ev jî taktîkekî şer e, yani êdî fermandarên Qesedê divê biryar bidin. Yani vaya nekarî me ye, em nizanin, em tenê dikarin pirsan bipirsin hevano. Ji vê derê tişta ku ji destê me tê ew e, em ji temamê milletê xwe dixwazin, milletê me ê Rojavayê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê. Em ji her kesî rica dikin, pir bi xurtî li dora şervanê xwe bibin yek. Şervanên Kurdan kî dibin bila bibin. Di vê demê de tu lüksa me tune em firqî bixin navbera şervanên xwe, di navbera hizb û partiyê xwe yê siyasî. Li her derê Kurdistanê îro Kurd bûne hedefa dijmin. Binêrin çapemeniya dewleta Tirkiye anha destpêkiriye li hember Nêçîrvan Barzanî jî provokasyonan çê dikin. Dibêjin Nêçîrvan Barzanî di dema xwe de Mazlûm Ebdî vexwendiye başûr weke sûç dibînin. Jêra gotiye çi dibe bila bibe divê hûn dev ji çekan bernedin, hûn xwe biparêzin. Hebûna we girîng e, hebûna Qesedê mühîm e, dev ji çek û sîlehan bernedin. Rêzdar Nêçîrvan Barzanî qaşo ev yek ji Mazlûm Ebdî re gotiye û meftarê jî. Ji ber van gotinê xwe dewleta Tirkiye dibe me not girtiye. Me not girtiye ku Nêçîrvan Barzanî jî, Mesûd Barzanî jî li dijî projeyên dewleta Tirkiyeyê parastina Kurdan dikin. Binêrin ji kîjan aliyê ve hûn dinêrin binêrin hêzên xêrnexwaz di serî de dewleta Tirkiye gora Kurdan dikolê. Em mecbûrin xwedî li Qesedê derbikevin. Em mecbûrin xwedî li şervanê xwe derbikevin hevanna. Pir mühîm e. Şervanên me xwedî fermandarên hêjan e. Ez ji we re bêjim. Mazlûm Ebdî anha li ser erka xwe ye, li ser wezîfeya xwe ye. Ez zanim di medya civakî de hin tiştên parvekirin lê ne wisa ye. Qesedê yek denge, yek hêze, tenê Qesedê naxwaze daxilê nava projeyên qirêj yên dijmin bibe. Ji ber vê yekê ye ew qasa bi tedbîr tevdigere. Niha hêzên xêrnexwaz hevano plan û projeyekî amade dikin şer difroşin te. Gelo tu vî şerê bikirî ya nekirî. Tu wextê şer bikirî, tu daxilê nava projeyê wan dibî, tu dikevî xefika wan. Carinan îcab dike ku merû bibêje na. Ev şerê ku tu li hember min didî meşandin proja te ye. Ez tê de cih nagirim. Çitkî taktîkekî wisa dimeşînî dibe ku nava wê taktîkê de vekişîn jî hebe. Normal e. Ji Helebê vekişîn hebiya me bi rêzdarî me îslav bikira, me bigota ser çavê me qet nexeme. Carinan îcab dike wisa. Ji ber vê em dibêjin evan em ne stratejîstin, em ne eskerin, em nikarin biryaran bidin. Em tenê dikarin bipirsin van meseleyan. Rica me ji milletê me ew e ji heşar perçeyên Kurdistanê xwedî li Qesedê derbikevin, YPG, YPJ derbikevin. Hêzên pêşmerge ku ji başûrê Kurdistanê eger werin piştgirî bidin Rojavayê Kurdistanê, em xwedî li wan derbikevin, vaya pir mühîm e, vaya erka me ye. Ji vê derê fermandarê me kî dibe bila bibe Sîpan Hemo. Mala wî ava. Tişta ji desta hat kir weke fermandarê Qesedê di vê meselê de. Ji ber ku ew ne bi tenê ye, konseyekê heye, konsey biryar dide. Dibe merûv wextê tek diçe jî hevano, wextê ku merûv di şerekî de zirar dibîne, îcab nake merûv vê zirara xwe, fatûreya vê zirarê temamî bixestûye şervanekî yan fermandarekî. Ne rast e. Tişta ku vê derê ez dixwazim bibêjim, em xwedî li şervanê xwe derbikevin, em xwedî li Mazlûm Ebdî derbikevin, xwedî li Sîpan Hemo derbikevin, xwedî li şehîdên xwe derbikevin. Şehîdên me îro bi rêzdarî bi merasimên pir bi heybet hatin definkirin.
ne careyeke me em şehit didin ji bo pêve jî li pêşiya me şerên pir dijwar xuyaye heye dibe em li ser piyan zanibin bisekirin em zanibin xwe biparêzin pir mühim e merû wextê yeketiya xwe qewî bike yeketiya xwe zexm bike merû dikare bi ser bike bi hevan de wekî din çare tune ye hêzên Amerîkî li gorî projeyên xwe tev digerin carnan projê wan û projê me di derekê de digihêjin hev menfaetên me her duya dibe şirîk dibe hevbeş veya normal e dibe li Rojavayê Kurdistanê Amerîkayê dev ji Kurdan bernedaye tiştekî wisa tune ye li Rojavayê Kurdistanê İsraîlê dev ji Kurdan bernedaye ev tiştek ku em di nav de ne tiştekî dûr û dirêj e hê maye şerê li Helebê tenê perçeyekê piçûk yê şerê mezin e şerê ku aniha li Dêr Hefrê hatiye destpêkirin ez ê ji we re bibêjim aniha hêzên girêdayî dewleta Tirkiye hêzên girêdayî artêşa Sûriye dest pêkirine li Dêr Hefrê ew ciyê ku li ser nexşe hûn dibînin ew boçika ku wisa derketiye ber bi Helebê ve dirêj dibe li wê derê dixwazin êriş bikin armanca wana vê gavê ew e heta Firatê wan hereman ji bin kontrola Qesedê derbixin niha êdî biryar di destê rêveberiya Xweser a Rojavayê Kurdistanê de ye gelo ji van hereman vekişin weke taktik weke ya jî stratejiya şer yan daxilê vî şerê bibin veya êdî maye ser wan ez tenê vê bipirsim hevano xwedî li şervanê xwe derbikevin xwedî li rêveberiya Xweser derbikive her rêvebirekî me Rojavayê Kurdistanê fedekar e rabirdûyekî wî yê berxwedanê a şer heye em mecbûrin hurmet nîşan bidin ji vê derê me rojên destpêkê ê berxwedana Helebê de me hin rexne kirin temam me pirsî me got Qesedê li ku derê me pirsî me got çima nakevin nava li bû tevgerê lê êdî bes e divê merû zanibe wê rûpelê bigire biqulibîne û rûpelekê nû vebike û bi hêz û quwetekî di nava hemî milletê Kurd de sînerjiyekî enerjiyekî ava bike û xwedî li milletê xwe derbikeve ê min pêşniyaza min ev e aniha hevano dema ku ez nûçe ji we re pêşkeş dikim nûçeyên deqeyên dawît tên ez ji we re ragihînim li eniya gundê Resen El İmam ê Dêr Hefrê komeke çeteyên El Culanî bi dronekî xwekuş hate hedefkirtin di encamê de hejmarekê mezin ji wan çeteyan hatin kuştin gelek birîndarên wan jî hene li eniyên pêş yên sed Tişrîn erê bendava Tişrînê ye Dêr Hefir meskenê li vû tevgerekê berfireh ya çeteyan heye amedekariya şerekî berfireh dikin dibe ku di saetên pêş me de baweyekî berdewam wê şerekî dijwar dest pê bike di vê navberê de bi taybetî xeta Dêr Hefir meskenê car caran şer û pevçûn aniha çê dibin dewam dike lê wisa aniha em behsa herêmekî ku hatibe desteserkirin yan jî dagirkirin vê gavê tune ye hevano ez hema bi vîya dest pê bikim binêrin di medya civakî de pir tişt têne gotin di derbarê Abdullah Öcalan de jî tişt têne gotin îro Dewlet Bahçelî derketiye bêrêzî bêhurmetiyekî pir mezin kiriye hem hewl dide îtibara Öcalan di çavê Kurdan de kêm bike hem hewl dide Qesedê Mazlûm Ebdî fermandarê leheng ê Kurda General Mazlûm Ebdî di çavê Kurdan de piçûk bixîne hewl dide zextê li tevgera siyasî Kurd bike kecekê divê em vana hemî berteraf bikin em goh nedin dijminê xwe goh nedin Dewlet Bahçelî Tayyip Erdogan û mirovê wan Tayyip Erdogan bi vî halê xwe weke Serokkomarê Cumhuriyeta Tirkiye ku perçeyekî Cumhuriyeta me bû qaşo derketiye xwedî li wan komkujiyê li Helebê derdikeve tenê bila şerm bikin eger şerma wan tune ye însanên rûreşin merû çawa dikare xwedî li wê komkujiyê derbikeve merû bibêje baş bûye kirine yani li ser dîmena we dît ew çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye çawa hatin li zarokê me xistin çawa mal û milkê we talan kirin îjab nake ez vê derê bibêjim em dest bi nûçiyan dikin hevano em pêşî bi vê dest pê bikin em li ku derê mabûn me gotibû li ser medya civakî li hember Abdullah Öcalan jî xebatên bêîtîbarkirinê hene lê Mehmet Öcalan çi gotibû em hema godar bikin
سر روجالات چی گو همنا دراجیه ور بسکنه گو سر روجالات چی گو همنا دراجیه ور بسکنه گو استر روجاوا گو سلاحا نکادینه گو لقارشیخا اشت هیا لهلا کجی ترکیه هیا گو کرده و داره اسری وان جکنه گو روجاوا gerekmiş بکسه گو لطاقه سوریه جمهوریتی Suriye Arap Cumhuriyeti ne Suriye Cumhuriyeti kanun ilanji bitin go. Al ser aveci go ser rojalat go hamna darajiye var bisakine go astar rojava go silahan nikadine go likarşiha işit heye lehelakeci Türkiye heye go kurde ve dare eseri wan cekine go. Rojava gerekmiş bikese go taka Suriye Cumhuriyeti Suriye Arap Cumhuriyeti ne Suriye Cumhuriyeti kanun ilanji bitin go. Divê derê de xuya dibe ku Abdullah Öcalan di hevdîtinên xwe yên bi parêzeran re yên bi wekîlan re yên bi malbatê re dema ku firsend dibîne hûn zanin axaftina li îmraliyê gelekî zehmet e dema ku firsend dibîne van tiştana dikare ji birayê xwe re bibêje. Yani ya rastî tu ferdekî Kurd aniha li kêleka projeyên dewleta Tirkiye cih nagire tiştekî bi vî şiklî tune ye. Projeyên dewleta Tirkiye tunekirina temamê Kurdan e ji holêrakirina Kurdan e Kurdên bermayî jî asîmlekirina wan e. Artêşa İsraîlê di van deqeyan de gundewarê Derayê bombebaran dike ew jî wekî nûçiyekî bila di ajansa de bimîne hevan da. Em bidomînin. Niha divê naberê de ez bînim bîra we divê demê de ku Rojavayê Kurdistanê ez bê esaletiya wan bînim bîra we divê demê de ku Rojavayê Kurdistanê di nava Şênê de ye şehîdên xwe oxir dike. Divê demê de ku însanên me mehv bûne ji alî psikolojîk ve bifikirin ku dewleta Tirkiye çeteyên xwe û artêşa Sûriyê bi rê dike ser dêr hefrê û dest bi şarekê nû dike. Li cem vana mirovahî tune ye, medeniyet tune ye, esalet tune ye, prensîp tune ye, exlaq tune ye. Nabêjin ya me tiştê ku aniye serî vî milletî ew qas şehîdê wan hene, însanê wan ê birîndar hene, bi derdê xwe re mijûlin ya ka em hinekî çend roja qet nebe navber bidin şer ya. Tam divê demê de radibin êrişê xwe didomînin. Hêrs û tehemûla milletê Kurd heta derekî ye. Binêrin esaleta rêveberê me binêrin. Binêrin. Ez ê ji we re bibêjim. İlham Ehmed gava din derketiye Rûdaw TV dibêje digel her tiştî me peymana dehê adarê hil neweşand. Em girêdayî bûn. Heta vê saetê em girêdayî peymana dehê adarê ne. Ê ku peymana dehê adarê avit bin lingan û perçe kir, xirab kir, rêveberiya Şamê ye dibêje Rêzdar İlham Ehmed. Yani li vê esaletê binêr. Yani Kurdan ispat kiriye ku dikarin de her şerî de bi ser bikevin hevan da. Em nekêmin, em mirovên siyasî ne, em ê li ber xwe bidin û em ê nîşanê dewleta Tirkiye bidin ku Türkiye çawa peremperçe dibe, em ê nîşanê dewleta Tirkiye bidin ka çawa Kurdistaneke serbixwe û azad ava dibe. Îro li her çar perçeyên Kurdistanê hevan no ruhekî yekirtî çêbiye, ruhekî netewî çêbiye. Aman aman di nava Kurdan de ji kerema xwe re dijberî nekin. Êdî xilas. Hebû du rexne nekin. Êdî xilas. Tenê adrêsa we bila dijmin be. Adrêsa we bila dewleta Tirkiye be. Bila Şam be. Li bendê bin ku Şam hilweşe, Enqere hilweşe. Birçiya dimirin. Krîzên aborî çêbûne di nava wan de. Pere tune ne bixwin. Yeketiya Ewropayê hevan no bînin ber çavê xwe. Yeketiya Ewropayê ku em di nava wê kêmasiyê de ne em dikarin xwe rexne bikin lingê xwe dîplomatîk lingê xwe dîplomasî em çawa rexne bikin em ew qasa li welatên Ewropayê ne ez bixwe jî di nav de yani 40 sal çêbû em li Ewropayê ne ev welatê ku em lê dijîn radibin 6 milyar euro pere didin hikûmeta demkî a Şamê. Ew çeteyên ku ji her derê cîhanê hatine evê cîhadîst hatine dibin banê artêşa Sûrî de li hev kombûne
hindik ma bu qasede jî têda cih bigire xwedê kiriye cih negirtiye anha ev artêş bi cesaretê ku ji yeketî Ewropayê digire êrişê ser Kurdan dike 6 milyar euro pere daye van çeteyan çek û silehên mezin dane wan bi wan ancak hem bi perê wan êriş dikin û hem jî bi cesereta siyasî êrişê ser Kurdan dikin. Dîmen hene dixwazim nîşanê we bidim. Dîmenên çek û silehên ku yeketî Ewropayê temîn kiriye ji wan re binêrin. Vaya kêmasiya me ye. Wextê ku em kêmasiya xwe tînin ziman hevando, ev nayê manê ku em hev û du rexne dikin, em hev û du perîşan dikin. Ne wisa ye. Ne wisa ye. Em rêz û hurmet ji hev re digirin. Li van dîmena binêrin, paşê em nûçeyê xwe bidomînin. Çend nûçe hene. Ez ê saet 21 de jî ji we re bernamekî taybet çê bikim. Lê niha binêrin. Ev dîmenê hûn dibînin evin. Ez deng ve nakim. Lê divê em bizanibin ew welatên yeketî Ewropayê bi perê me, bi baca me, vergiya ku em didin welatên Ewropayê radibin 6 milyar pere didin çeteyan. Divê em rabin ser piya li Ewropayê em dawa vê yekê bikin. Yeketî Ewropayê li Brükselê ye. Divê em biçin li deriyê Brükselê bidin. Divê em protesto bikin. Wê derê binêrin. Sirf ew çalakiyên ku ev divan 10 salê dawiyê de me kiriye li Ewropayê, li welatên cudayî Ewropayê dibe hemî bi yek armancî be. Piştgiriya xwe ya ji bo çeteyan bidin rawestandin. Bi vê armancê. Yeketiya Ewropa destek û piştgiriya xwe ya ji bo çeteyên Sûriye bide rawestandin. Desteka xwe ya şerê li hember Kurdan bide rawestandin. Armanca me dibe ev be. Armanc wextê ku di meşekî mîtingî de tenê bi yek armancekî mirov bimeşe, mirov dikare bigêje hedefa xwe, bigêje armanca xwe. Em bi vî awayî hevan yeketî Ewropayê. Niha tiştekî din ji we re bêjim, yani dewleta Tirkiye, ez vê nûçeyê ji we re pêşkêş bikim, em bizanibin em bi dewletekî çawa re hatine rûbirû. Amerîkayê mesela êrişê Venezuelayê kir, Maduro kir bin çavan, tekiliya Maduroya bi dewleta Tirkiye re bi Tayyip Erdogan zarokî wî re di meseleya ticareta esrar eronê de maddeyên hişbir de narkotîkê de ji xwe tê zanîn ne? Tê zanîn. Anha ez vî awsa dayînim. Tamam. Ez hema wê nûçeyê ji we re bixwînim. Binêrin hevalna. Niha keştiyekê ji Tirkiye derketiye xwe bar kirîbiye, ne? Keştiyekê ji Tirkiye derketiye bi temamî xwe lê bar kiriye. Nûçeyên deqeya dawî hene, ez ana tên ji me re ez hemiye ji we re pêşkêş dikim. Meraq nekin hevalna. Daxuyaniya qesedê heye. Amedekariya artêşa çete ya Sûriye heye. Keştiyekî tijî xwe li Brezilyayê 10 ton kokaîn bar dike. Yani keştiyekê ji Tirkiye xwe bar dike, diçe Brezilyayê, li wê derê 10 ton kokaîn bar dike. Li derdora giravên Kanaryayê li wê derê hate girtin. Ev keştiya ku ji Tirkiye çûbû xwe lê bar kiriye qaşo kokaîn lê zêde dikin, dibin navê xwe de kokaînê dibin. Vaya em not bigirin. Operasyona ku li Okyanusa Atlantîkê hate kirin, polisên Spanya, Britanya, dewletên Yekbûyî Amerîkayê bi hev re operasyonekî hevbeş pêkanîn li hember wê keştiyê. Di wê keştiyê de 13 mürettebat hebûn, wezîfedar hebûn. Ew jî qismekî wan Hindû bûn, Tirk bûn û Sırp bûn. Di wê operasyona mezin de li nava ava vekiriya deryayê hate kirin. Ev keştî ji Tirkiye derketiye, endamên mürettebatê Tirkin û veya ew qase. Niha mesele ev e. Wezareta Karê Hundirya Dewleta Tirkiye ji vê keştiyê, ji vê operasyonê hayedar e ya ne hayedar e?
Dedemên pêşme de wê derkeve holê. Girêdanekî dewleta Tirkiye bi vê keştiyê re heye yan tune wê derkeve holê. Lê em tev dizanin ku heye. Dewleta Tirkiye anha ji ber ku pereyê fermî nikare biafirîne, ji ber ku anha İhracata Türkiye gelekî kêm biye, perê biyanî nikare bikeve Türkiye, mecbur maddeyên narkotik difroşe derve, ji bo ku bikaribe pereyên dolar, euro bigire nava xwe, ji ber ku divîzên Türkiye kêm biye. Perê Tirkiye qîmet wenda kiriye. Krîza aborî li Tirkiye heye, yani ez dixwazim ji we re bêjim, dewleta Tirkiye çiqas çavê wê li bazara rojhata navîne. Anha bi êrişên ser Rojavayê Kurdistanê çavê wan li petrola Dêrezorê ye. Ew dixwazin bi çeteyan re petrola Dêrezorê desteser bikin, destanê ser mal û milkê rojavayiyan û xwe bi wî xwedî bikin. Cesaret ji operasyona Amerîkayê ya li Venezuelayê jî girtine. Yani êdî li dünyayê kî bi hêz be ew ê bi ser bikeve. Bi wê şiyarê êdî ana dest pêkirine bi rêya şer Kurdan qir dikin, destatînin ser dewlemendiyên erdê Kurdan. Em bidomînin hevanno. Yeketiya Avrupayê ji bîr nekin. Li Avrupayê ji vir û pêve yek armancekî meşê Kurdan divê hebe. Desteka ji bo çeteyan bide rawestandin. Çekdarên Türkiye û Şamê êrişê Dêrhefrê kirine di van deqeyan de ez hema vê nûçî ji we re bixwînim. Navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê ragihand ku çekdarên hikûmeta Şamê êrişên hin xalên wan ên li bajarokê Dêrhefrê dikin, anha di van keliyan de jî Artêşa Erebaniya Sûriye Dêrhefir meskene wekî herêma askerî ya girtî ragihand, wisa îlan kir. Ji sivîlan xwe ji wan deran derkevin. Qesedê ragihand ku komên çekdar bajarokê Dêrhefiriyê li rojatê gundewarê Helebê bi topên obûsan didin ber bombeyan. Heta niha di derbarê kuştiyan jî birîndaran de agahî nehatiye bi dest xistin. Qesedê îro vê sibê ragihand ku çekdarên komê girêdayê hikûmeta Şamê ne tenê li wê derê herwiha li Dêrezorê jî êrişê hin xalê wan kirine. Armanc petrola Dêrezorê ye, hûn zanin. Armanc ew e ku axa heta Firatê kontrol bikin. Lê em dizanin axa Firatê kontrol bikin, çavê wan li bendava tişinê ye. Bendav mühim e, deverekî stratejîk e. Çi dibe bila bibe, milletê me yê Rojavayê Kurdistanê çawa ku xwedî li bendavê derket, di dema êrişa yekem de sala borî, dibe îsal jî bikaribe xwedî lê derbikeve. Milletê me yê Bakurê Kurdistanê dibe rabin ser xwe. Çara we tune ye. Pêvajo mêvajo îro bi daxuyaniya Dewlet Baxçelî êdî ket gorê. Dewlet Baxçelî ji we re nikare demokrasî bîne. Dewlet Baxçelî nikare ji we re Tirkiyeyeke demokratîk ku tê de mafê Kurdan were garantîkirin bîne. Ne mümkün e. Ev mantalîteya ku li Helebê komkujiya Kurdan erê dike, Dewlet Baxçelî, Tayyip Erdoğan nikarin garantî bidin Kurda. Ne mümkün e. Kurdekî nikare bawer bike. Artêşa Erebaniya Sûriye niha nexşeyekî belav kirine, yani xarîteyekî belav kirine, herema ku bi rengî sor diyar kirine, yani ji filan tarîxê heta filan terîqê êdî herema eskerî ye, li wê derê kî were kuştin êdî nexema wan e. Her wiha hevanno niha Rêveberiya Xweser dibêje em girêdayî peymanê bûn heta îro. Ji vir û pêve çi dibe? Ji vir û pêve eger xirabiyekî çêbibe, suçê ew ye. Suçê hikûmeta Şamê ye. Niha saziyên netewên yekbûyî hene. Prensîbên netewên yekbûyî hene hevanno. Rêveberiya Xweser sebebî çi ye nizanim, dibêje em girêdayî prensîbên netewên yekbûyî ne. Em li gorî qanûnên şer tevdigerin. Ez wî jî ji we re bixwînim. Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê di derbarê xwepêşandanê li ber avahiya Komîseriya Bilind ya Penaberan ya Netewên Yekbûyî de li Qamişloyê daxuyaniyekî belav kir, teqezî li ser parastina saziyên navnetewî kir, Daireya Tekiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser ragihand, 11 Kanûna Paşîn 2026 li Qamişloyê xwepêşandanekî li dijî komkujî binpêkirinên mafê mirovan pêk hatine, yani çalakiya xwe ji bo her du taxên Kurdan li darxistine, lê dibêje dîmenên tirsnak, zêdebûna gotinên nefretê yên li ser medya civakî, hinek ciwanên hêrsbûyî tevlî kiryarên bê berpirsiyar bûne. Ew çi bûye
êrişî avahiyên neteweyek bîkirine ji ber vê yani ew çalakiya ciwanan rexne dike yani rêveberiya Xweser eşkere kir ku ew mijarê rast bi rayedarên ajansê neteweyek bî yên li Qamişloyê re dişopînin li gorî yasayê navnetewî ji bo kontrolkirina rewşê xebitîne. Em pabendbûna xwe a tam ji bo parastina saziyên neteweyek bî misogerkirina bêalîbûna wan di şerê Sûriyê de dubare dikin. Bi vî rengî berdewamiya rola wan a mirovî, bêalî û xizmetkirina hemû welatiyan de bê îstisna em garantî dikin. Gêncin û hevanin û saziyên nevnetewî ê li Rojavayê Kurdistanê biparêzin, êrişê wan nekin, mana wî tune ye. Çalakî xwe protestûyî di çarçoveya yasayan de hûn dikarin bikin. Ama kevir bavêjin, hestiyarî tevbigerin. Di nava we de însanên girêdayî mîta dewleta Tirkiye heye, dixwazin provokasyon bikin, yan jî bombe bavêjin, molotov kokteyl bavêjin. Xwe ji van çalakiyan dûr bigirin. Ne rast e, ne suçê wan e. Dibe hûn adrêsa xwe wenda nekin. Adrêsa we artêşa çeteyan ya Şamê ye, adrêsa we dewleta Tirkiye ye. Hûn çi zirar bidin dewleta Tirkiye binêrin li nava dewleta Tirkiye we zirar daye avahiyên dewletê, bînayên dewletê, daîreyên dewletê. Na, biçin hûn dikarin heqê we ye. Nefsî müdafaa ye. Nefsî müdafaa da millet dikare. Millet dikare go neda rêxistinê xwe jî divê hûn adrêsa xwe bizanibin. Yani ne li evê Bakurê Kurdistanê. Ez nava Türkiye, bahsa nava Türkiye dikim. Çi dibe bila bibe ji vê saetê şûn ve dibe em nekevin nava xetayên salê nodî, em şerê Kurd û Tirkiye ji Bakurê Kurdistanê derbixin. Şer bila li Bakurê Kurdistanê nebe. Şer çê dibe jî divê nava bajarên Tirkiye be. Milletê Tirk bi qasî milletê Kurd dibe di şer de bibe wek hev. Di zirarê de bibe wek hev. Em ne mecburin qehra zirara şer em tenê bikişîn weke milletê Bakurî. Milletê Tirkî jî dibe zirarê bikişîne. Ne tenê zarokê wan wextê tên kuştin şînê digirin. Ez behsa wî nakim. Çawa ku mal û milkê me talan dibe, dişewit te, malê me xirab dibin, tank û topên dewleta Tirkiye çawa tê dikevin malê me ji ber hebûna me, ji ber berxwedana me dibe bi aynî away madem Musa ye, madem em di nava şer de ne dewleta Tirkiye bila tankê xwe bîne İzmîrê kolana ku Kurd li wê derê rabûne serpiya bila tankê xwe êrişê wan bîneyan bikin ka wê demê em bibînin. Şerekî navxwe li Tirkiye çawa dest pê dike. Yani wisa ne hêsane. Meriv civakekî tenê mehkûmê şer nake mağdur. Tirkiye madem di nava şer de ye dibe milletê Tirk jî karibe zirar bibîne. İlham Ehmed daxuyaniyekî daye min ji were qismekî behs kir. Ez ê hinek berfirehîya wî ji were bêjim. Mesele çi ye? Hûn çi dikin bikin xwedî li saziyên xwe derbikevin êdî wexta rexneyan bi dawî bîye. Xwedî li Qesedê derbikevin, xwedî li şervanan, xwedî li fermandarê xwe derbikevin. Ez zanim şervanên me ê ku li me godar dikin hevano, silav û rêzê min heye ji were. Ne tenê ez, hemî hevalên ku divê kanalê de me re dixebitin, em bi temamî li ser armanca Qesedê ne. Em li kêleka we ne, em dixwazin bibin dengê we, em dixwazin bibin xeta netewî. Ême em xeta netewî dişopînin. Menfaetên Kurdan li ku derê be? Armanca Kurdan çi be? Em li wê derê ne. Em dixwazin bibin pencereyekî ji bo xwe îfadekirina Kurdan. Hevseroka Daîreya Tekiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser İlham Ehmed ragihand ku hikûmeta Sûriyê rêkeftina dehê adarê bi temamî tune kiriye, hilweşandiye. İlham Ehmedê diyar kir ku destpêkirina şer ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve destpêkirina şer ya ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hilweşandineke yekalî ya peymana dehê adarê ye. Dibêje ew wekî Rêveberiya Xweser heta niha girêdayî peymanê bûn. Em ji bo danûstandinên di çarçoveya vê peymanê de amade ne. Me xwest em li hev bikin. Em li dijî şerin. Em naxwazin şer bikin. Binêre ev gotin mühîm e, lê em amade ne parastina xwe bikin. Qesedê ragihand ku ew komên çekdar anha di van deqeyan de êriş dikin, êrişê bendava tîşînê jî kirine. Ez anha ji were bixwînim. Niha gotinên rêzdar İlham Ehmed çima mühîm e?
هبانو نه شر معرفت که پر مزننه مرو وسا داخل نوا پروژه خلقی ببه هول مالا خانه یک ده بلا خود دوده و دکشین نوا شر امجی را دبیجن شر دفروشته تو وی شر دگری ناگری اگر تو وی شر بکری تو تکاری بی که نوا زراری جبر کو دفروتنا وی شری ده پلان پروژه نیاته یاوانه جبر ویه که وقتی کو قصده بریاره کی دگره مثلا بریاره کی وکشینی بگیره یعنی جی بریار بگیره کو داخل شهر نبه و یا هوانو دوی اون فهم بکن اون فهم بکن قصده روبریا خسر نخوازه شهر وان بکره و یا مهمه دوی مروف پروژین خواه فرض بکه لسروان مروف پروژین آلترناتیف یعنی ای کلکی ای یدک مرو بخدوری نکل گوری وان تف بیاره دوی هون عتب نبینن هون وکه کماسی نبینن وقتی قصد بریاره کی بگیره یعنی سبه دو سبه دکاره ببیجه دیر حفر ما با آرمانجه کی کنترول کربو شخواه دیر حفر داویه ده هاته کنترول کرن ما با آرمانجه کی جدا او در کنترول کربو آنها دشارچوه یا هن لحف کرنان ده ام دکارن جوی دری وکشن وقتی کتشتی که از ببیسیم از عطب نبینم نورماله لی حتی دره کی ها دوی نابری ده تودکاری هری پلان و پروژه خو آمده بی کی تو بخواه شهر کی بدی دست بکرن لحرم کی جدا یعنی جی تو لهمبر و بریارا وانا شهر بنیرم بریارا شهر یا دولت ترکی و شامی هیه از باس بکم گریدان وانا بروجلات را بریارا وانا تو دکاری بریاره کی بگیری وکی رو بریا خسر مثلا تو دکاری جبو بدست خستنا ستاتوی رهبریا خواه اعلام بکی خسریا خواه اعلام بکی اوی ببیجن ام خسریا تا قبول نکن وکی پایتخت و دمه توی سرخابون خواه اعلام بکی تو بانک دنیای بکی ام سرخابون خواه اعلام دکن کی دستک دمه ای اسرائیل سومالی لاند جبوت مهمه تا قبول کرد وره روجاوی کردستان جی وکی دولت کی سر بخواه قبول بکه ناس بکه مثلا جه فرانسای بخوازه بیجه ای فرانسا مانه تو شاهدی ام به هفره چون شامی ما پیمان امضا کرد جامعه کی کت هندر پیمان خراب کرد گفت نه مهی وره ام امضا بکن هنه کی طلاق کرد چاره مهی بو گفت نه مهی حتی نه مهی ایریش حاله بکرن اوش خورا کرن فرسند ای فرانسا تو شاهدی اکا سرخابونا ما قبول بکه ناس بکه و گفت ری مروف دکاره جه روسیه بخوازه مثلا بلا ناس بکه جوالات عربان بخوازه بلا سرخابونت ناس بکه ما دنیا خراب دبه چما امارات سرخابونت ناس نکه بلا ناس بکه عربستان سعودی بلا ناس بکه هبانو وانا دبن یعنی لهمبر بریار شر یا شامی و دولت ترکیه تو دکاری بریاره که سیاسی بدی وکه برسف ویا ممکنه چما ندی ما ام قاسی 300,000 قبرسیین ترک نابن چما اول قبرسی دولت کی اعلان دکن چما امریکارن روجاوا ام 10 میلیون امریکارن کردستان روجاوا اعلان بکن ها هونه ببیجن عرب هنوی داری یا بلا او عربی مجی بلا ریز و حرمت جمرا بگرن بلا ببینن که مچقاس جهد کریه مچقاس لبر خدایه ام کمارا کردستان کو آوا بکن لروجاوا کردستان بلا ناوی ببه کمارا کرد و عرب حتی که ام ببیجن هرما باکو روشلات سوریه اقواسا ناوی که دریجه ام ببیجن کمارا کرد و عرب و ارمن و سوریان ما چت دایه ام جی جمهوریت یک آوا بکن جمهوریت یک فول دموکراسی بلا ببه نمونه لروجاتا ناوی بلا به کنسیه که وره بره ببرن بلا یک سروک وزیره کی تنبه بلا کنسیه رهبر هبه جده کسان پیک وره وکه سوئیسره ام نزانه سروک وزیر سوئیسره کیه ده کس سوئیسره بره باد 7 کسه والحاصل yani مرود کرد سروا مسئله قصه بکی هوان آنها جروجاوی کردستانی به هزاران هوال لما تماشید کن شروان لما تماشید کن دایک لما تماشید کن ریز و حرمت مجبوع حمیان ہے صلاوی ود گیجه من هوانو ایکو هل لما تماشید کن رجا من جوا اوه
moralê xwe bilind bigirin milletê me bakur li kêleka we ye di Kobanî de li Kobanî çawa ku piştgirî çêbû ji bo we ji her derê Kurdistanê îro dîsa di van êrişan de piştgirî heye ji bo we. Ez anha nûçeyên dawî ji we re bixwînim hevanno bi destûra we. Li vû tevgera Amerîka li Rojhilata Navîn baweyekî aktif heye amadekariyên ciddî ji bo Îranê têkirin anha di rojên pêşme de yan jî di saetên pêşme de dibe ku rewşa Îranê ber bi guhertinên ciddî ve here divê em amade bin îşev dibe ku Amerîka êriş bike ew jî meseleyekî ye. Rêveberiya Xweser li Reqayê qedexeya derketina derve ragihand. Qedexe ji dehê êvarê dest pê dike heta serê sibê didome. Rêveberiya Xweser bang li welatiyan kir ku girêdayê vê qedexê bimînin. Xuya ye îstixbaratekî hatiye girtin hevanno li Reqayê kî derbikeve derve tê wê manê ku hevalbendên çeteyan e dixwazin xirabî derbixin. Li Reqayê ez vî heme binivîsînim. Li Reqayê qedexeya derketina derve. Tamam. Yani rojên em tê dane hevanno pêdiviya milletê me bi me heye. Xwazî ê me jî televizyonê me ê netewî hebiyana. Li derdora me jî wisa bi sedan hevalê me rojnameger hebiyana. Me xizmetekî pir serkeftî ji we re çê bikira. Yani ez şerm dikim ku li vê derê bi rêya kanalekî takêkesî ez xîtabê we dikim. Şerm dikim. Ku di vê dewrê de ew qasa sazî û televizyonê me hene rewşa awarte heye û bi sedan rojnamegerê me diwan barê Ewropayê de dixwin vedixwin saziyekê tune van însanê me bide xebatê. Ez bim ji vê derê weke ragihandina Kurdî ez bim seferberiyekî îlan dikim ji bo ragihandinê. Ez ê bang bikim. Ey rojnamegerên Kurd, fikra we ya siyasî çi dibe bila bibe. Hûn îlkel milliyetçî dibin. Hûn navê wan çi ne û nav mavê ku li wan hevalan dikin. Hûn liberal dibin. Yani ev sûcbariyên li hember rojnamegeran. Ji hinek re dibêjin vaya liberal e. Hinek dibêjin îlkel milliyetçî. Hinek re dibêjin nizanim çi ye. Nizanim alîgirê filan rêxistinê ye. Ji rojnamegerê me re dibêjin vaya nizanim yenekeyî ye, pedekeyî ye, barzanîcî ye, nizanim apocî ye. Dev ji van îthaman berdin. Rastiya me ev e. Êrişeke topyekûn ya Şamê û Enqerê li ser milletê Kurd heye. Weke navenda ragihandina Kurdî. Dibe em bang li hemî rojnamegerê xwe ê spor bikin. Li ku dire cîhanê kî heye? Komê serhev bibin, werin, dest bidin hevû du, em ragihandinekê bê dawî, bê qedexe, bê sansûr bi rêve bibin. Kîjan ji me rojnamegerê Kurd radibe dijberiya Kurdan dike? Ma hêş û aqilê we digire? Yaw ji vê saetê şûnva divê em yeketiya xwe ya rojnamegeran çê bikin. Em dest bidin hevû du, em van weşanê xwe baweyekê organîzekirî bi rêve bibin. Ne weke takêkesî. Yani ji ber vê ez me pir dixwast li derdora me bi sedan rojnameger hebin, ez rojê bikaribim 10 bernameyên zindî bi rêve bibim. Bi tevlîbûna mîvanan, bi sporan û qet nebe 10 kes bila sirf mîvanan hazir bikin. û bi dihan mîvan werin herin. û merûv behs bike, merûv seferberî îlan bike. Merûv ranebe di weşanê xwe de dubare û wan belgeselê penguanan paraveneke şerm e. Niha rêveberiya Xweser çi dibêje hevanno? İlham Ehmed wekî din çê dibêje. Yani welhasil dibêje em ji bo danûstandanên di çarşiveya peymana dehê adarê de amade ne, em li dijî şerin, lê em amade ne parastina xwe jî bikin heta dawî. Niha Tuncer Bakirhan hevanno
piştî Devlet Bahçeli Tuncer Bakırhan Akifî li meclisê Devlet Bahçeli ji xwe danavê çi heye çi tune hemîsî rûbin kir yani piştî vê saetê eger pêvajoya li Bakurê Kurdistanê bidome mucize ye. Mucize ye. Hakikaten. Ji ber ku Devlet Bahçeli vekirî ji Mazlûm Abdî re got ew terorîstekî bi halê xwe ye şerê ku li Helebê hatiye meşandin şerekî serkeftiye ye ji bo artêşa Sûriyê û terorîst ji wê derê derxistine û tu zirar nedane sivîlan û qesede YPG acilen divê weke Partiya Karkerên Kurdistanê xwe fesih bikin û çekan daynin. Wekî dijî çare wî tune ye. Her kesî ku bibêje li Helebê li dijî Kurdan şer çêbiye divê xwedxapîne û dijberiya Tirkiye dike. Yani insanên ew qas bê heyane, bê exlaqin. Hevserokê Dem Partî Tuncer Bakırhan jî bersiv daye wî dibêje tiştî ku li Xezayê çêbûn ji bo Helebê çepikan didin ev çi dibêje ya? Hevok şaş hatiye nivîsandin. Ez wisa dest pê bikim. Tuncer Bakırhan dibêje yên ku ji bo Xezayê radibin dîgirên ji bo Helebê li çepikan didin di komkujiya li hember Kurdan de dibe ev dijminê Kurdan e wana nas bikin. Hevserokê giştiyê Partiya Gelan Dem Partiyê Tuncer Bakırhan di civîna heftaneya Koma Partiya xwe de li parlamentoyê behsa Helebê kir, behsa İran û cîhanê kir, bersiv da Devlet Bahçeli. Bakırhan êrişên li dijî Kurdan yên Helebê bi bîr xist, bê ku ez gotinê bizvirînim, bibim û bînim, bawekî zelal ez ê bibêjim, li Helebê ceribandineke nû ya Helepçî hatê kirin. Em ji vir bangî wan kesan dikin ku hesabên tarî dikin. Hûn nikarin bi girtina Kurdan ya di kîska qirkirinê de rejîmên xwe ên rezîdar li ser piyan bihêlin. Di nava 10 rojên dawiyê de çav û guhê me li ser taxên Şex Mehsûd û Eşrefiye bûn. Dema ku cîhan behsa haydûtiyên li Venezuela û Karayîban dikir, li ber pozê me li Helebê provokasyonekê bê deng ya qirkirinê hate kirin. Ev qirkirin hêjî didome dibêje Tuncer Bakırhan. Rejîma Şamê çetên dibin kontrola dewleta Tirkiye de ji bo temamkirina karê ku Daişê nîvcom hîştibû anha îro ketine nava tevgerê. Bakırhan bi bîr xist ku wan di weşanên zindî de dîtiye endamên Daişê bi eynî üniformayan êrişê taxên Kurdan dikin. Em vê zihniyetê baş nas dikin, em ji enfalê wan nas dikin, em ji şengalê wan însanan nas dikin ka çewa jin birine di bazarên koletî de firotine. Em wan ji wê alçaxiya ku şervaneke Kurd ya dîlgirtî ji avahiyê avêtin xwarê em wan nas dikin. Em van însanan nas dikin. Pirsgirêka esasiya Sûriyê hebûna mantiqeke nijadperestî ye. Hevserokê Dem Partiyê destnîşan kir ku pirsgirêka Sûriyê ne Kurd e. Pirsgirêka Sûriyê ne Elewî yan jî ne Durzîn e. Pirsgirêka Sûriyê mantiqekî ye, mantiqê reveberiya selefîst, yekperest û nijadperest e. Ew aqilê îflaskirî ê ku hemû derfet û îmkanê xwe seferber dike ji bo Kurd dayîka xwe nebîne, anha di nava hereketê de ne. Kurd dayîka xwe nebîne hevan dihûnzanin kîjan meseleye, hevalê me belkî nizanin. Rojekî Kurdekî, Tirkekî ceza îqdamê li wan tê birîn. Gotina wana daxwaza wana dawî ji wan tê pirsîn. Ji Kurdekî dipirsin daxwaza te ya dawî çi ye berê ku tu werî kuştin, dibe dixwazim dayîka xwe bibînim. Normal e. Li gorî adetê wî dewletî daxwaza dawî a her însanê ku tê îdam kirin dibe were bicîhanîn. Kurd dibêje dixwazim dayîka xwe bibînim. û ji yê Tirk dipirsin. Daxwaza te ya dawî çi ye berê ku tu bimirî? Dibe ez dixwazim Kurd dayîka xwe nebîne. Mesele ev e. Heta ber mirinê jî dixwaze ku Kurd dayîka xwe nebîne.
ev mantıka, ev hişmendiye ya ku anha devleta me devleta Türkiye dike. Devleta me ya. 25 milyon Kürt hemalatî devletine em baca xwe didin, em diçin askeriyê, em vergiya xwe didin. Lê di hukmdariyê de em ne bandorin. Di destalatariyê de em tune ne. Çend insanê me di destalatariyê de hene ew jî bûne kuşkê wan. Dengê xwe dernaxin. Wekê wan tev digerin. Rihê netewî lazim e ji me hemya re hevan da. Ew aqilê îflaskirî hemû derfetê xwe seferber dike ji bo ku Kurd dayîka xwe nebîne. Tuncer Bakiran her wiha rexne li Wezareta Parastinê ya Dewleta Tirkiye jî girt ku ragihandibû ku ew amade ne piştgirî bidin rejîma Sûriyê. Tuncer Bakiran vê derê de kêm daxife. Ne ku ew amade ne. Hakan Fidan dibêje me operasyon da destpêkirin me tê de cih girt raste rast. Hinekî empatî bikin ya. Hinekî xwe bixin şûna Kurdan ya dibe. Xwe dayînin xwe bixin şûna Kurdan welatî vî welatî ye. Ev dîmen çi nîşanê we dide? Ên ku edebiyata biratiyê dikin eger we bi qasî mafê Tirkiyên Qibrîsê mafê Kurdên Helebê jî biparasta ev rastiya sar wê derneketibe holê dibêje Tuncer Bakiran. Bakiran li ser xwepêşandanê li Îranê jî axivî diyar kir ku gelên dibin enflasyona bilind de, bêkariyê de, feqîrbûnê de diçewîsin bi awayekî aştiyane ana rabûne îtirazê dikin. Çek û silah negirtine, rast dibêje. Milletê Îranê Rojhilatê Kurdistanê çek û silah negirtine. Hevserokê Dem Partiyê di berdewamiyê de dibêje bersiva rejîmê dîsa eynî tiştê jope binçavkirin e, girtîgehe, tehdît te, îqdam e. Tu desthilatarî nikare li dijî îradeya welatiyên xwe mayînde be. Hûn nikarin bi birîna yani bi birîna înternetê, bi pêwendiyên pirsgirêkan dibe hûn nikarin bi birîna înternetê welhasil pirsgirêkan çareser bikin. Di vê derê de ez bînim bîra we hevano niha di YouTube'ê de ji kîjan welatî çend însan li min temaşe dikin ez dikarim bibînim. Her navê her welatî heye. Mesela ê Rojavayê Kurdistanê Sûriyeyê ew di rêza sêyem de ye di asteyekî pir bilind da li me tê temaşekirin mala wê ava her hebin em di xizmeta we de ne pêşî Tirkiye dinivîsîne yani Bakurê Kurdistanê bajarên Tirkiye paşê Almanya pir ecayîb li me temaşe dike pir asteyekî bilind e û paşê jî Sûriye. Anha mesela di vî şerê de Sûriye di domîne li me temaşe dike. Ama di rêza çaran da mesela İran heye hevanno Rojhilatê Kurdistanê na rêza çaran da Iraq heye a pêncan da Rojhilat heye İran heye ev sê rojin hatiye sıfırê. Yani mîna ku tu însanekî li me temaşe nake li Îranê. Ev sê rojin înterneta li Rojavayê Kurdistanê kanala me naşopîne. Temaşe nake. Min mereh kiribû sebebî wî anha em dibînin ku qutbûna înternetê ye. Siberoja İran û Rojhilata Navîn dibin siya job û sêpanên îdamê de nayê ava kirin. Tenê li ser zemînekê demokratîk ku Kurd, Faris, Azerî, Belûç jin cîwan wekî welatiyên hewwekhev bin dikare were ava kirin. Bakir han di destpêka axaftina xwe de wekî din basa sala 2026 kir diyar kir ku cîhan mîna avahiyeke ku hîmê wê şikestiye an hat hece. Velhasil anha yani pişkirî dide milletê me Rojhilatê Kurdistanê. Ez bînim bîra we hevanno ez hema parantezekî vekim. Şîroveyekî kin bikim besa Donald Trump bikim ka ew kengê êrişê Îranê bikin daxuyanî daye. Dewlet Bahçeli li ser navê Dewleta Tirkiye Rabiye dibêje em naxwazin li Îranê rejîm biguhere. Em naxwazin sereldan çê bibin. Ji xwe doh pêr mejwara gotibû li Rojhilatê Kurdistanê li herêma Azerî lêne Tirk û Azerî rabûne meş û mîtîng li dar dixin ji bo piştgiriya rejîma Îranê li hemberî Kurdan. Tirkiye naxwaze biguhere. Anha şerê wanê ku li Helebê wan da dest pê kirin, anha şerê ku ew di nav dane li derê hefrê wê ber bê tebqa Reqayê ve biçin, ew ê li dêra zorê jî êriş bikin. Îşev şevekî pir germ e. Nûçeyên deqeyên da wîtin berê ku ez xatir ji we bixwazim ez ê bixwînim wan nûçeyan. Lê saet 21 û nîvan de ez ê dîsa bi we rabim. Ez ê mesele
Em dev ji meselê bernedin. İcab bike rojê 10 cara em ê weşanê bikin evan ne mesele. Niha dewleta Tirkiye ji bo hêz û quweta Kurdan bişkîne. Ji bo ku bala Kurdan ji ser Rojdatê Kurdistanê bide alî, bi temamî bide ser wî şerê li Rojava. Ev proje daye dest pê kirin. Mesela enerjiya me, quweta me ji me distîne. Tamamî bala me dide ser vî şerê li Rojava. Rojlat em ji nedî têve tên yan jî em ji bîr dikin. Çavkaniyê me tune ne li wê derê. Veya bi kêrî wan tê. Niha di mesela İranê de nakokiyên Amerîka û dewleta Tirkiye hene. Em Kurd dibe bikaribin van nakokiyên di navbera Amerîka û Tirkiye'de zêdetir fireh bikin û vê bikin. Nakokî wan mezintir bikin. Yani ev aliyê me ê dîplomasî gelekî kê me mixabin. Bi taybetî di ragihandinê de hevan eger dengê min tê we ragihandina Kurdî, ragihandina Başûrê Kurdistanê bigire heta Bakur, ez nizanim dibe em hêz û quweta xwe bikin yek, siyasetek hevbeş, stratejiyekî hevbeş ya we şangerî ava bikin di nava xwe de koordinasyonek ku xizmetê ji milletê Kurd ji xeta netewî re dike ava bikin. Donald Trump biborin. Ez ê vegerim cema jî. Donald Trump dibêje destayên ser saziyên dewletê hevanna. Yeketiya Ewropayê 6 milyar pere daye rêveberiya Şamê û ji bîra min naçe. Pir zorê min diçe ku em bi çek û silahên Ewropî hatine kuştin. Pir zorê hevanna. Ana em li welatê wan in ya. Ew her qehweyek ku em vedixin li Ewropayê qismekî wî dibe vergî diçe welatê Ewropayê re. Büyük perê em tine kuştin. û li Bakurê Kurdistanê hema nîvê Tirkiye em in, vergiya xwe em didin, em bi perê xwe têne kuştin. Pir zor e hevanna. Alî psikolojîk ve hûn bidin ber çavan pir zor e. Li Tirkiye dibe em çareyekî bînin. Milletê Kurd dibe êdî vergiya xwe nede dewletê, ji dewleta Tirkiye veqete. Dewleta Tirkiye dibe hîs bike ku Kurd cuda dibin. Mesela hîs bike ya. Yani ew qas bêexlaqin mesela ya ranabin nabêjin ya em pir mehcûbin, em pir berketin ku milletê me Kurd li Helebê zirar dît. Wî jî nabêjin ya. Dibe baş biye, rin biye dibe. Yani bi hestê me dilîzin. Bi ruhiyet û derûniya me dilîzin. Serokê Amerîkayê Donald Trump piştgiriya xwe ya ji bo xwepêşandanê li Îranê dubare kir, bangê xwepêşandêran kir ku destayên ser saziyên dewletê. Donald Trump li ser hesabê xwe medya civakî peyameke tund a bi sernavê niştimanperwerên Îranî belav kir. Trump di peyama xwe de balkişan ser berdewamiya xwepêşandanan û got xwepêşandanên yani çalakiyên xwe ê li hember Îranê bidomînin destayên ser sazî û dezgehên Îranê ê dewletê. Vana dibe saziyê we ne, aydê we ne. Serokê Amerîkayê gef li wan berpirs û hêzên ewlekariyê xwar ku li hember xwepêşanderan tundiyê bikartînin. Navên kujer û yên ku îstismarê dikin yani navê îşkencekaran dibe qeyd bikin li cem xwe. Binivîsînin dibe ji wara lazim dibe. Em ê berdêlekî giran bidin wan. Trump ragihand ku ji ber kuştina xwepêşanderan wî hemû pêwendiyên fermî yên li gel Tehranê rawestandine. Heta ku kuştina bêwate ya xwepêşanderan raweste, min hemû hevdîtinên birayedarên Îranî re betal kirine. Alîkarî di rê de ye. Peyameke hêviyê da xwepêşanderan Donald Trump, slogana MAGA yani Make Iran Great Again, İranê dubare mezin bike bikaranî. Ev daxuyaniya Donald Trump di demekî de tê ku li gel bajarên Îranê xwepêşandanên li dijî hikûmetê gurtir bûne, raportên di derbarê kuştin û birîndarbûna hêjmarekê zêde ya xwepêşanderan de di medyayê de belav dibin. Ev jî bi vî şîklî ye. Anha hevanna.
Ez binim bir ave duh li Batmanê xwe pêşandan çêbûn, guleyên rastîn hatin bikaranîn. Brîtanya Yeketiya Ewropayê li hember Îranê dikevin nava li vû tevgerê. Lîstikvanê Kurd di xwepêşandanê li Îranê de hat kuştin. Ecayip. Rêxistina mafê mirovan a hengavê da zanîn ku cîwanê bi navê Rebîn Muradî 17 salî ye, xelkê bajarê Selas Bewacaniyê ew jî dikeve Kîrmanşanê. Di dema xwepêşandanê li Tehranê de jiyana xwe ji dest da. Li gorî agahiyan Rebîn Muradî roja pêşemî hatiye kuştin. Malbata wî piştî 4 rojan ji bu yerê agadar bûye. Ev jî tiştekî bi vî şeklî ye. Niha helbesta welatên Ewropayê li hember Îranê ez hema ji we re bêjim. Min ji we re got Rojavayê Kurdistanê eger serxwebûna xwe îlan bike hevano, İsraîl destek dide ne? Ez ji we re bêjim destek dide. Li bendê bin anha divê demê de ku kî radibe bi İsraîlê re peyman çêdike ev ji bo wan meşrû ye, çima ji bo Kurdan ne meşrû ye? Bila ji min re bibêjin. Dewleta Tirkiye bi Îranê re bi İsraîlê re dide distîne. Şam dide distîne. Doh min ji we re nivîsek xwend ne? Doh min ji we re nivîsek xwend. Hûn zanin çi dibêje? Xeteriya herî mezin ne ew e ku merov gavekî şaş bavêje. Xeteriya herî mezin ew e ku merov gavên davêje dereng bavêje. Çünkü di plan û projekî de wextê tu dereng gav davêjî, raqîbê te dikevin dewrê ew beriya te gav davêjin. Binêrin. Tu bi İsraîlê re neketî tekîliyê, te got îro nas sibê, îro nas sibê, çi bû? Şam çû, bi İsraîlê re rûnişt li Parîsê, îşê xwe hel kir, piştgirî girt, hat li Helebê êrişê te kir. Çima? Çünkü te dereng gav avêt. Tu şaş gav bavê jî ne mesele ye. Tu karî gava xwe şûme bigirî. Ama te dereng avêt, êdî nayê efû kirin. Çû. Hevanna. Yani bi min pir mantiqî bû. Dewleta Tirkiye bi İsraîlê re li hev dike, başûrê Sûriye bi temamî dide İsraîlê sırf ji bo Helebê. Ez tiştekî di ji we re bêjim. Paşê ez vê parlamenterê İsraîlê ji we re bixwînim. Ka deqekî parlamenterê İsraîlê çi dibêje? Ez 5 deqê ve bigirim, ez tiştê girîng ji we re bêjim. Hevanna. Binêrin. Anha yani derdekî giran e. Derdê me çareser dibe. Yani hêviya min heye. Em dikarin. Em dikarin hevanna. Deqekî. Em dikarin. Em çawa dikarin? Niha em vegerin çarê me hê. Çarê me hê heyetekî Rojavayê Kurdistanê diçe Şamê hevdîtinan pêktîne. Hevdî bila Kurd erê tamam mamoste. Heyeta Rojavayê Kurdistanê diçe Şamê. Hevdîtinê xwe pêktînin. Kaxiz berê de îmze biye, rêveberiya xwe ser ji xwe îmze kiriye. Şam divê îmze bike. Tê de tiştên menfaetên bo Kurdan hene. Tamam heta vê dirê. Di wê demê de tam di wê navberê de Tayyip Erdogan û Donald Trump li ser telefonê ne. Donald Trump tiştekî pir mezin dixwaze ji Tayyip Erdogan. Tayyip Erdogan nikare wê tavîzê bide. Tavîzekî pir mezin dixwaze. Êdî di derbarê Îranê de ye, di derbarê Sûriyê de ye, di derbarê İsraîlê de ye, ew meselekî din e. Ez tam nizanim. Ez wê mijarê nizanim. Lê ez tenê dizanim ku Donald Trump ji Tirkiye tiştekî pir mezin dixwaze ku Tirkiye zehmet ji wî tavîzan bide. Donald Trump dibêje eger tu tişta ku ez te dixwazim tu tavîza nedî,
Anha di van deqeyan de li Şamê li ser masê kaxizekê ye. Ez ê wê kaxizê bi colanî bidim îmzêkirin, bi Şamê bidim îmzêkirin. Tu yê nikaribî ji binî derbikevî. Tam Tayyip Erdoğan dibîne ku mesele pir ciddi ye, mesele pir mezin dibe, nikare ji binî derbikeve. Xeber dide mirovê xwe yê Şamê dibêje temam. Ew tavîz çi ye dibe em lêkolîn bikin. Tayyip Erdoğan çarê mehê çi tavîz daye Donald Trump. Çi bû? Ew memûrê ku sîpar hemû behs dike ket hundir, kaxiz qelişand avêt çöpê û got civîn betal, herkes biçe mala xwe. Civîn betal kir, heyeta Rojava jî vegeriya û navberê de 4-5 roj derbas bûn, êrişî Helebê kir. Divê civînê de gotin ew her malê xwe, nehê mehê em ê telefonê hev bikin. Tavîza ku Tayyip Erdoğan di berdêla qelişandina wê kaxiza li Şamê de da çi bû? Gelo di mesela İranê de ew ê deriyê xwe veke? Gelo di mesela İranê de ew ê destek bide Amerîkayê? Anha mesele pir hassas e. Dewleta Tirkiye di derbarê wê tavîza ku daye Donald Trump da eger şûn ve gav bavêje, Amerîka Kurdan weke kart bi kartîne, ew ê Rojavayê Kurdistanê îlan bike. Ew ê xweseriya Kurdistanê îlan bike. Ew ê serxwebûna Kurdistanê jî îlan bike. Eger dewleta Tirkiye bendê xwe di destê Tayyip da bihêle û temamî here Putinê wî maş bike heta dawî û hemû hebûna xwe bide, tavîzan bide, sirf ji bo Kurd nebin xwedî statû, ew meselekî din e. Wê demê Kurd nabin xwedî. Yani Amerîka statûya Kurdan qebûl nake heta ku Tayyip kolê wan be. Tayyip hindik were tîk bisekine Rojava dikeve dewrê. Edet wisa ye. Îjer ew tavîz çi ye ez nizanim. Em warin ser vê meseleyê parlamenterê İsraîlî dibêje ez hêvî dikim ku Kurd di avakirina dewleta xwe de bi ser bikevin. Projeya avakirina dewletekî heye, haya me jî tune gelo. Pir dixwazim çê bibe. Hûn jî dixwazin, herkes dixwaze. Îro her ferdekî Kurd dixwaze bibe xwedî dewlet, xwedî meclîs, xwedî paytext û bibe muhetab di qada navnetîvî de li netewê yekbê Rûnê û li çavê dewleta Tirkiye binêre. Parlamentoya İsraîlê ragihand ku Kurd li Sûriyê bi taybetî jî li Helebê bi êrişên hovane re rûbirû mane, em wekî İsraîl girêdayî parastina mafê Kurdan e. Parlamenterê İsraîlê Akram Husan di civîna parlamentoya welatê xwe de axaftinekî kir. Akram Hason. Hason diyar kir ku ji ber êş û azarên gelê Kurd ên li Sûriyê wî xwestiye behsa vî milletê qedîm bike wekî koma herî mezin an netewa bê dewlet a cîhanê tê dîtin. Hason balkişand ser meseleyek. Hişyariyên xwe ên berê bi bîr xist, min beriya sê mehan li vê derê li parlamentoya İsraîlê ragihandibû, piştî tiştên ku hatine serê Elewî, Êzidî û Durziyan li Sûriyê wê dor were Kurdan jî mixabin ev texmîna min, ev pêşbîniya min sê roj berê pêk hat. Parlamenterê İsraîlê di derbarê rewşa Helebê de da xuyakirin êrişekê hovane li taxê wan ê Helebê hatiye kirin. Li wir rûbirû mane bi serjêkirinê re. Destdirêjiya zayendî, kuştina hovane, zarok jî di nav de bûn qurbanî. Ev daxuyaniyê wî piştî wê yekê tên ku şeşê vê mehê hêzên artêşa Ereban ya Sûriyê bi 42,000 şektarên xwe ve bi piştgiriya tank û dronên xwe ve bi piştgiriya dewleta Tirkiye ve taxên Kurdan talan kirin, qir kirin. Bi dehan însan hatin kuştin. 155,000 welatî koçber bûn. Aniha hevanno 300 însanên me ê ku li Helebê hatin girtin, wendan e,
qedera wan nayê zanîn. Em vê derê dipirsin ji saziyên navnetewî. Ji saziyên Ewropî ê ku 6 milyar pere dane van çeteyan. Van însanê me bibînin. Van însanê me bînin teslîmê malbatê wan ê Rojava bikin. Kurdan piştgirî daye İsraîlê. Akram Hason, wekîlê İsraîlî, sedema piştgiriya İsraîlê ya ji bo Kurdan ji bo helbesta Kurdan piştî rûdanên 7 Oktober vegerand got, vî milletî 7 Oktoberê li keleka me cih kir. Piştgiriya mayînde û êrenî pêşkêşî dewleta İsraîlê kir. Li gorî Hason, Kurd baweriyê bi İsraîlê tînin, em cîranên hevin, wê wekî hêzekê mezin dibînin, dikare milletên li herêma Rojhata Navîn biparêze. Yani İsraîl dikare milletên Rojhata Navîn biparêze. Parlamenterê İsraîlî çekdarên muxalefetê desthilatdarên Sûriyê wekî Daeş pênasê kirin û anî ziman mesela parlamenterê İsraîlî ev însanên ku êrişê Kurdan kirine li Helebê ev çeteyên dewleta Tirkiye wê Şamê weke Daeş pênasê dike. Xwedê û rehm di dilê wan de tune ye. Ev însan, ev mexluqat divê ji holê werin rakirin. Akram Hason wekî din hêvî kir ku Kurd di avakirina dewleta xwe ya serbixwe de bi ser bikevin. Hevanna. Aha ji were li İsraîlê camerêkî heye ji nava piştgirî dide dewletbûna Kurdan. Eger sibê hûn dewlet îlan bikin, yek heye qet nebe nas dike. Ev tiştekî baş e. Hevanno, Frank ez hatim cem we mala we ava Murat Emin her hebî. Frank Funder mala te ava gelek spas dikim ji we hemiyan re. Peyamê we hene ji min re gelo ez anhal dixwînim rast e. Bi sedan peyam hatine mala we ava her hebin. Hevanno çiqaş destê min tê ez peyamê we dixwînim. Mihîm in. Ka ez li çend ajansa binêrim heta ku ez biçim nûçeyên nû bibînim. Ez vê ji we re bêjim deqekî em vêya car din godar kin heta ku çû. Em vêya car di godar kin hevanno. Nika dîne go ser rojalat çi go go hemna derajê wer bisekine go asta rojava go silahan nika dîne go li qarşixa IŞİD heye li hêlekê jî Tirkiye heye go Kurdê wê dere eserî wan jêkine go rojava gerekmiş bikese go li taqa Suriye Cumhuriyeti Suriye Arap Cumhuriyeti ne Suriye Cumhuriyeti kanın ilan jî bikin go li ser ev jî go ser rojalat çi go go hemna derajê wer bisekine go asta rojava go silahan nika dîne go li qarşixa IŞİD heye li hêlekê jî Tirkiye heye go Kurdê wê dere eserî wan jêkine go rojava gerekmiş bikese go li taqa Suriye Cumhuriyeti Suriye Arap Cumhuriyeti ne Suriye Cumhuriyeti kanın ilan jî bikin go li ser ev jî go ser rojalat çi go go hemna derajê wer bisekine go asta rojava go silahan nika dîne go li qarşixa IŞİD heye li hêlekê jî Tirkiye heye go Kurdê wê dere eserî wan jêkine go Vaya em viyalî ewsa bêhêlin ez herim ji we re ew ê bînim hevanno binêrin. Welatên Ewropayê di derbarê Îranê de ketine nava helwestek çewa ew jê divê em bibînin deqekî niha wekîlekî me heye
Ali Bozan me çend jara xwast espêra bikim tekîliyê ji bo be mîvan Kurdiya wî pir xweş e. Lê çê nebû. Eger dengê me diçe ji kerema xwe re bi şiklekî em bikevin tekîlî em dixwazin te pêşwazî bikin mamoste. Parlamenterê Dem Partiyê Ali Bozan ragihand ku dema ku Kurd li Helebê rûbirûyê komkujiyan dibûn û Wezareta Parastîniya Tirkiye peyamên piştgiriyê ji bo artêşa Sûriyê belav kirin. Em yên ku ji bo komkujiya Kurdan ya Helebê banga piştgiriyê dikirin, piştgiriyê didan ji bîr nakin. Em we ji bîr nakin dibêje. Mamoste ji bîrkirin têr nake. Mesele ew e. Têr nake. Ji bîr bikî çi, ji bîr nekî çi. Mesele ne ew e. Ev welatên Ewropayê di derbarê rojhilat te çi difikirin? Ez wî ji we re pêşkêş bikim hevanna deqekî. Deqekî ewsa. Hatim. Brîtanya û Yeketiya Ewropayê li hember Îranê dikevin nava liv û tevgerê ka em binêrin çawa dikevin nava tevgerê. Ev anha em bibînin bi hevra. Ewsa. Tamam. Seroka Komisyona Ewropayê Ursula von der Leyen dilgiraniya xwe ya di derbarê zêdebûna hejmara qurbaniyên li Îranê de anî ziman ragihand ku Yeketiya Ewropayê wê bi lez cezayên zêdetir li ser çewsandiran bisepinîne. Ev însana ku em behs dikin hevanno li Şamê Ehmed Colanê pêşwazî kiribû. Ew bûne ana radibin behsa Îranê dikin. Yeketiya Ewropayê ji çavê Kurdan ketiye dibe hesabê 6 milyar pera bidin me çawa ku meşru kirin rêveberiya wan çeteyên li Şamê. Wezîra Karê Derve ya Brîtanyayê Yves Koperê li ser tundiya li Îranê got cîhan çavderiyê dike divê berpirs werin cezakirin. Zêdebûna hejmara qurbaniyên li Îranê ciyê tirsê ye. Ez bi tundî bêdûdilî bi karanîna hêza zêde berdewamiya sînordarkirina azadiyan şermezar dikim. Ji xwe siyaseta Ewropayê ez jî wan protesto dikim ez daxuya nî we naxwînim. İnsanên berredayî ev insanên Ewropayê insanên heqeten rêveberên Ewropayê di mesela doza Kurd de bi temamî çavê me ketine. Divê acîlen hesab bidin Kurdan. Hesabê wan 6 milyarê ku dane keteyan divê bidin Kurdan û paşê jî çima di 14 salên borî de ew qas em li keleka wan man me li hember Daişê bi hevra şer kir û çima divê mesela Rojava da li keleka me cih nagirin hêzên Ewropayê. Vana divê hesabê wî bidin me hevanna. Divê derê ez xatir ji we dixwazim di saetên pêş me de ez ê bültenekî têr û tijî amade bikim. Ez ê vegerim cem we em ê bi hevra Rojavayê Kurdistanê bi tenê nehêlin. Em ê bidomînin ka hevalê min nûçe şandine ji min re ez wan jî bînim. Cana tam derdikevim nûçe tên. Ev jî nûçeyên dawî ne binêre. Tamam. Anha li Reqayê qedexeya giştî heye. Edî ew qedexeya giştî bi kîjan armanciyê çewa ye ji bo ku êl û eşîrên Ereb ê ku hatine kirîn ji aliyê dewleta Tirkiye ve nekevin nava hereketê ez bawer dikim ew e ji bo wî ye. Bi xatirê we silav rêz dem baş hevanna.